Navê min Mamoste Birêvan Amar e. Ez endamek rêveberiyê Peymangehên Şehîd Viyan Amara me. Wek nav destpêkê wek berdewamkirina Peymangehên Şehîd Viyana yê ku li herêma Efrînê hatine vekirin, me li vi derê jî eynî xwest wê navî bigire Peymangehên Şehîd Viyan Amara. Cihê peymangeh lê hatî vekirin me cihekî pir em bibên Bandorek pir mezin di hundirî gel de çêdikir. Bi xwe cî zîndanê zaroka bî yên ku di bin 18 saliyê de bî. Ev ciyê ku hiqasa hovêtî li gel ciwanan çêdikir hiro bî ciyê perwerdê. Helbet em dibên hiro weke Zîndan em çima dikin ciyê perwerdê? Ciyê ku însan tê de xera dibe, ciyê ku însan tê de şaştiya dike û hiqasa îşkenca dikişîne, me kir ciyê perwerdê êdî em fêr wek nameyekê bişînin ji hemî cîhanê re, êdî hiro em dixwazin însana ava bikin. Ne însanenî bê îşkencê ya bi zorê, bi zehmetiyê em wan bidin qenaetkirin bi kesayetê xwe. Em bibên weke çêkirinê avahiyê, avahî hebî lê ew mal pir xirab bî, pir teslîhat xwestin, pir xizmetekî mezin xwest. Hev jî tenê em bibên weke desteya perwerdê ser vê tiştî disekinî. Tenê me ji wê derê alîkariyê xwe digirt derdikir. Paymengeh di hundirî du heyva de em bibên heya sê heyva girt hat hazirkirin. Weke teslîhatê tê de hatine çêkirin, weke qaetê hatine hazirkirin. Ê li vê derê demê hat hazirkirin dest bi tomarkirinê xwendekara bî. Niha li vê derê me helbet berî em bibin tomarkirina xwendekara kadroyên ku li vê derê dersa bidin êdî mamosteyên werin erekdarkirin. Li ser vê yekê pir hat sekinandin êdî mamoste xwedî kijan astê ye, pêwîst e xwedî zanistek bi çi rengî bê, branş pir girîng bîn ji me re. Li vê derê em li ser vê yekê sekinîn pir. Demek jî ji me xwest em me pir lêhirbûnên kûr kirin vê derbarê de. Êdî kadroyên paymengehê jî hat hazirkirin, dest bi tomarkirinê xwendekara bû. Êdî piştî tomarkirinê xwendekara di sisî 11 de me dest bi vekirinê paymengehê xwe kir. Li vê derê me çar beş tenê vekirine. Ew beşna jî em bibe mamostetiya refê ye, bîrkarî ye, fîzîk û kîmîk. Cem me beşî biyolojî heye. Êdî em bibên wek beş çima çar tenê êdî cem em bibên xwendekar yan jî kesê îhtiyacê me pê hene zêdetir vê beşna bîn. Ew derfetên hatine ji me re vekirin, îmkaniyetê gi me re hebîn Me kanî bi tenê vê çarbeşina vekirana. Xwendekar helbet bi dilxwaziyek pir mezin hatin. Lê xwendekar beşik ji xwendekarên me derbêzî herêma Cizîrê bîn zanîngeha xwe yanê xwe di mufadaleyê zanîngehê de tomar kirin. Ê din jî hatin paymengehê de xwe tomar kirin. Hejmara xwendekara destpêkê derdorî 110 xwendekara Xwe li vi derê tomar kir. Lê gorayê rewşê heyî û gorayê top û tivingên rojane bi ser me de tên, êdî herêm her tim di bin êrîşên hovane jî dimînin. Li vi derê hêjmarê xwendekara nêzî 90 xwendekarî ma li gel me. Bi vê rengî xwendin di hundirî paymengehên Şehîd Viyan Amara de hatin çê yan bibên hat hazirkirin û êdî xwendekara di sisî 11 de dest bi dewama xwe fermî kirin. Ha em bibên wek mamoste hêjmar 16 mamoste ne. Du mamoste ji dervayê em bibên bi giştî jî endamên Kevece Demokratîk in yanê mamostetiyê de Pispor ne, hin mamoste ji me zanîngeh qedandine di branşê xwe de helbet. Hin mamoste hene paymengeh xwendine. Bi vê yanê xwedî astek bilind in di xwendinê de. Pir li ser xwe xebitîne. Hin mamoste hene ji dervay em bibên kebecê li cem e dewam dikin. Dervayê yanî ji cihên din em tînin weke rojane meselan babetên taybet wek komputer weke fîzîk der ji derva em tînin vê mamostena. Helbet ne ku kadroyên me tune nin lê em her tim li zêdetir li cihên mesela em bibên dibistanên me jî hene wek textiye em bandorê li ser dibistana nekin kadroyê me li vir jî hebe. Em bibên weke qirtasî hatin çûndinên xwendekara vê tişta hemî li ser milî desteya perwerdê ye. Êdî alîkariş ti dera natê. Hatin çûndin em zanin hiro di rewşa koçberiyê de rewşê madî yê xwendekara giştiya lawaz e. Ê li vi derê hatin çûndin hat erebe ji milî desteya perwerdê de hatin erekdarkirin yan jî em bibên komîteya perwerdê hat erekdarkirin, hatin eyarkirin qirtasî yanê wana ji gel me em qirtasiyê didin xwendekara. Em bibên wek semîner di hundirî paymengehê de tên çapkirin û li xwendekara tê belavkirin. Bi vê rêbazî yanê em hewl didin ino xwendekar ji alî meddî de nehê netê êşandin, her tiştek jê re were peydakirin, tenê xwendekar di alî zanistê de mijûl bibe. Ji bo xurtkirina asta xwendekara û ji bo pratîkkirina wana pêwîstiya me helbet bi mexber jî hebû tê de wêneyên pratîkî bibin. Êdî li vi derê me mexberek jî da amadekirin. Goroyê derfetên kêm, goroyê rewşê zehmet lê hin tişt me peyda kir. Êdî goroyê weneyên werin dayîn vê tişta hat amadekirin. Odeyek taybet ji bo dersên komputer hat hazirkirin. Êdî em bibin heya astekek paymengeh ji hemî aliyan de hatiye hazirkirin. Bi vê rêbazî yanê kadro me jê re jî hazir kirin. Yanê me hewl da xwendekar alî gende û zanistî kêm nemîne. هفاق الطعام جي مانجنيزيوم تشاو تندنكو بعد توهج في راسبي موي في سبي نوفيجند أكسيد المغنيسيوم.